Temaşevanên hêja êdî Kurd ne Kurdên berê ne. Yanî biçin bi eskerekî re yan bi muxaberatekî hikûmeta Sûriyê re rûnin werin biçûkirin na. Êdî Kurd bi hêza xwe bi yekîtiya xwe deng dikin. Rê nadin kesekî wan biçûk bibîne. Ew dem êdî derbas bû. Li Rojavayê Kurdistanê êdî birayên biçûk neman. Hemû Kurd êdî xwe xwediyên Rojavayê Kurdistanê dibînin û di rojên gelekî teng de ew bi tenê nehiştin. Niha jî binêrin yekemîn car e di dîroka Sûriyê û di dîroka Rojavayê Kurdistanê de yekemîn car e şandeke serbazî fermî ya ast bilind ji HSD Hêzên Sûriya Demokratîk û ji Asayîşê ji Qamişlo çû Şamê li gel kê rûnişt? Li gel Wezîrê Berevanî ya Sûrî, li gel Wezîrê Navxwe yê Sûriyê civiyan. Berî niha tiştekî wiha çênebûye di dîroka Sûriyê de. Di nava şandê de fermandarê Kurd yê naskirî Sîpan Hemo jî heye. Ka ji min re bêjin berî niha di dîrokê de tiştekî wiha li Sûriyê çêbûye yan na? Bêguman çênebûye. Ez ê niha ji we re behsa endamên şanda Kurdî yan şanda Rêveberiya Xweser bikim. Komîteya serbazî ji kê pêk tê temaşevanên hêja? Binêrin me grafîk ji we re çêkiriye. Ji endamên Fermandariya Giştî ya HSD Sozdar Hecî, ji Sîpan Hemo, Fermandarekî bilind ê Hêzên Sûriya Demokratîk e. Ji berdevkê Hêzên Sûriya Demokratîk Ebcer Dawûd û ji Şakir Dêrezor pêk tê. Şakir Dêrezor ji pêkhateya Ereb e, fermandarekî Ereb e di nava Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê de. Komîteya Emnî jî ji kê pêk tê? Ji fermandarên Asayîşê Dilêr Hisên Temo, Elî Xidir El Hesen, Mistefa Mehmûd Delî, Aho Êlyo Lehdo û Arîn Mistefa pêk tê. Arîn Mistefa jî fermandareke jin ya Kurd e. Di nava vê şandê de hem Kurd hene, hem Ereb hene, hem jî Suryanî hene. Du civîn li Şamê çêbûne temaşevanên hêja. Du civîn. Komîteya Serbazî ya Hêzên Sûriya Demokratîk li gel Wezîrê Berevaniya Sûriyê Merhev Ebû Qesra civiyaye, Komîteya Emnî ya Rêveberiya Xweser ya jî Komîteya Asayîşa Rêveberiya Xweser jî li gel Wezîrê Navxwe yê Sûriyê Enes Xetab civiyaye. Civîn baş derbas bûye, erênî bûye û tê de behsa awayên cîbicîkirina rêkeftina dehê Adarê hatiye kirin ku di navbera Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî û Serokê Sûriyê de çêbûbû. Bêguman girîng e ev tişt. Di vê bultenê de jî em ê girîngiyê bidin vê babetê. Peyamnêra Rûdawê li Şamê Vîvyan Fettah li gel min e. Vîvyan bi xêr hatî. Çi zanyariyên te li ser vê şanda Rêveberiya Xweser ya jî şanda HSD û Asayîşê ji bo Şamê hene? Kerem bike. Dilbixwîn êvar baş li ser vê riyê îro demjimêr yekî nîvro şanda Rêveberiya Xweser, şanda Hêzên Sûriya Demokrat û Asayîşa deverê hatin dîtin ku li ser vê riyê derbas bûn. Ji xwe niha li pişt min koşka Tişrîn e ya ku civîn tê de hatibû encamdan. Dilbixwîn li vê koşkê hate encamdan civîna îro demjimêr dora 11 sibeha bû. Îro demjimêr yekê nîvro li ser vê riyê otombêlên Rêveberiya Xweser hatibûn dîtin û otombêlên Emrîkî hatibûn dîtin dema ku yanî bi çavan hatin dîtin mebesta min dema ku ji Koşka Tişrîn derketin û vegeriyan Rojavayê Kurdistanê. Dilbixwîn yanî şanda ku îro hatibû Şamê niha ne li Şamê ye vegeriyaye. Civîn xelas kir û vegeriya. Ji xwe şand ji du beşan pêk dihat. Ev heftem şanda fermî ye ku ji destpêkê ve yanî ji dehê Adarê û heta niha ji aliyê Rêveberiya Xweser û ji aliyê Bakur Rojhilatê Sûriyê ve serdana Şama paytext dike û li vir bi rayedarên fermî yên hikûmetê re dicive, civînan encam dide. Ev cara hefta bû. Lê vê carê karvedaneke gelekî zû bû yanî piştî serdana dawî ya Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokrat Mezlûm Ebdê, ku dawiya heftiya derbasbûyî de ew bi xwe bi helîkopterên Emrîkî hatibû Şamê berî çend rojan. Niha piştî wê hatinê di cî de mirov dikare bêje êdî mero dikare awayê cîbicîkirina rêkeftinê bibîne. Ji xwe piştî ku rêkeftina dehê Adarê hate imzekirin gelekî lawaz bûn. Sistbûn di cîbicîkirina vê rêkeftinê de hate dîtin. Gelek meh derbas bûn û me nedî tiştek hate cîbicîkirin yan jî civîn hatin encamdan. Lê niha piştî dema dawî cara dawî di dawiya hefteya derbasbûyî de Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokrat Mezlûm Ebdê hat serdana Şamê kir bi du helîkopterên yên Emrîkî ji xwe bi hebûna Amerîkayê hat li vir civîn encam da û wê demê zincîrek ji civînan bû Dilbixwîn ne civînek û ne di do bû. Niha îca em dibînin bi awayeke. Rasterast piştî wê civînê xuya ye ku rêkeftin hêdî hêdî wê têkeve warê cîbicîkirinê de. Îro lijneya serbazî û ya emnî, ewlekarî, dest pê kir, dest bi hatinê xwe kirin. Wê hîn hatinê wan berdewam bin. Mirov dikare bêje îro ti rêketin nehate encamdan. Lê wekû hevdîtineke destpêkê ji nêzîk ve ya şanda Serbazî ya di heman demê de him ya Hêzên Sûriya Demokrat him jî ya Asayîşê ku bi Wezareta Berevanî û Wezareta Navxweyî ya Sûriyê re civîn encam dabûn. Civînên kurt bûn lê alternatîva wê gelekî erênî bû, îcabî bû. Wek min got saet yek û nîvê nîro otombêlê wan ji vir derketin jî otombêlên Rêveberiya Xweser yanî karwana otombêlên wan û Amerîkayê. Civîn wê demê bi dawî jî bûbû û şand vegeriya derbasî Rojava jî bûye. Ez dixwazim behsa wê yekê bikim ku berî niha jî rêkeftin li ser wê yekê hatiye kirin ku him Asayîş û him Hêzên Sûriya Demokrat bi awayekî fermî wê tevlî Wezareta Berevaniyê ya Sûriyê bibin, dîfa. Di heman demê de wê tevlî Wezareta Navxweyî bibin. Rêkeftin îro nehatine imzekirin lê mirov dikare bêje, Dirêjpêdera rêketinên derbasbûyî ye. Niha îca wê ev rêkeftinên ku di dema derbasbûyî de û bi taybet dehê Adarê wê hêdî hêdî têkevin warê cîbicîkirinê de komîte derbarê hemû şand hemû mijaran yanî bi ya serbazî dest pê kir wê ya emnî jî piştre were wê ya perwerdê jî piştre were wê ya tenduristî jî piştre were gelek mijar hîne hene mirov dikare bêje ji xwe wê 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 gelek civîn hîna çê bibin lê niha wekû pêngava yekê serdaneke fermî ya şanda şandeke serbazî û şanda asayîşê bûn û di demên bê de di demên nêzîk de wê hevdîtinê din hebin. Gelek spas Vivian di demên bê de jî wê karê te zêde bibe û barê te giran bibe. Vivian Fettah peyamnêra Rûdawê ji Şamê.